Destê Mesîh ser te be, Xwedê bereketê bi te de, Xwedê quwetê bi te de. Mane te nas ke, no Mesîh rêk e. Leno Mesîh ser xwe got ku ez rêk im û rastî im û jiyan im. Ena huwe terîq wel heq wel heyat. Mesîh wa got. Fa kesek nikane bi cem Xwedê gîne illa bi Mesîh. Mesîh jî wa got, Ne ez cem xwe de vê dengkirinê ez dikim. Got Ena huwe terîq wel heq wel heyat. La yatî ehad îlel ab illa bî. Wa got. Fa Xwedê rêk e, Xwedê heyat e, Xwedê heq e, Xwedê ên rastî ye. Erê, Xwedê vê sê tiştnan û Mesîh jî got ez hew me. Fa baweriyê me bi Mesîh me digînê cem Xwedê. Baweriyê me bi Mesîh dê li Xwedê derbas jiyana me bê. Lano Xwedê bi Mesîh bi me re kar dike. Erê. Ez dixwazim ser vê telîqê cewab bikim, dixwazim bersivê vî bidim. Dibe عندي سؤال أنت بتقول الله المسيحية ومسلمين واحد كيف واحد فيك تجاوب؟ اوكي em karin bi du tûna hewil din. Tûnak em bibin ino xwedayî îslamê ne xwedayî min e. Okey? Ewna îmanê xwe bi Allah dikin. Allah jî ne xwedê ye. Xwedê menesê xwe li mufdî ye. Okey? Li mufdî kî ye ev vî mufdî? Tu were nav dîn behs ke, tu were Tewrat, Încîl, Zabûr tu behs ke di nav vê sê kitabina de te bibîne Încîl e dihê Mesîh huwel mufdî. Wî xwe ji ber me vo fîda da wanokî li ser selîbê. Mesîh e. Okey Xwedê me nesê xwe ew e fe eleqetê me kurmanca bi Allah tune kok dinyalîkî eleqetê me bi Xwedê heye Xwedê jî erê wekî mubarek gotiye el muftî ye û Xwedayê Îsraîlê jî kî ye Yahwe ye lano Xwedayê Îsraîlê got çi bi ewê re bi Mûsa re got her bi miletî min Îsraîl re bêje ez navê min Yahwe ye erê û Yahwe jî bî însan li ser erdê Xwe ji ber me bo fîda da, me jî baweriya xwe bi Mesîh kir, li gorî Încîl Mete îshahê didiye, tu bixwînê tê bibîne, û me baweriya xwe bi Mesîh kir, ve me baweriya xwe bi Xwedê kir. El Muftî, ê xwe ji ber me va da, ev e. Dikê were min re bê, berî berî Mesîh jî hîn wana bî. Okey wana bî bî nûbûwa. Ino em rok were em kê baweriya xwe bi Xwedê bikin. Em kê baweriya xwe bi El Muftî bikin. El Muftî jî Mesîh e. Fa Xwedayê Îslama em bên Xwedayê Îslama wî me ve ne yek e okey yanî mişta rava ewil da xêr e lenî wan ereb e. Dibê leqed enzelna el-Qur'ane erebîyen leallekum te'qelûn yanî dibê peyvê me bi erebî da ke ji bo hûn baqil bibin. Peyvê wî bi çi da ke bi erebî ne bi luxetik din. Illa bi erebî leno ew ereb e peyva wî bi erebî da ke. Fa na hewcî ke em mişkila bikin li ser okey. Fa ew ereb e peyva wî bi erebî da ke bes. Lê ema ez dibînim ez dibînim Xwedê yek e. Xwedê yek e ema wesfê wan ji Xwedê re dibe bi luxetê me ye û hemû tiştikî me ye. Kitabê wan de rew e. Kitabê Quranê de rew e, vir e, şaş e. Nibûet ser tune ne kes kî nego vê kitaba kê werê. Erê dibe ez rast im ê dingî şaş in. Ev tişta şaş e. Em ê bibînin ino gî bi erebî ye li ba wan cinnet, xwedê, cehnem gî bi erebî ye. Fe ev tişta jî şaş e. Temam fe pirsê te hebû tu kanê telîq kê û ez ez ê binirem û bixwînim te re ez ê bersivê te bidim.